Em dixwazin di nev wan de hevsorina Şengalê em bi nev jî bikin hevsorina Yîzîdiyê Kurd. Eğer Yîzîdiyê Kurd, Kurdê wê derê bi çi rengî dixwazine se, bi gelî wê derê re hem mesela wê derê çareser bibe. Yanê ê bimirin jî Kurd in, ê lêxin jî Kurd in. Kurd vê qebûl nake. Tarîx vê re nake. Kî yanqişiye bike tarîx vê af nake. Gerekî yanê li wê derê jî yekbûna Kurda, yekbûna Kurda bi Kurda gereg e. Kurd miletekî demirqrat e. Bütün gela qebûl dike. Tirka qebûl dike, Ereba qebûl dike, Ermeniya qebûl dike û her miletî qebûl dike. Hristiyana qebûl dike. E Rojhelata Navîn milete demirqrat bi ona gorî ki ez dihunim milete Kurd e. Ê gerekî Kurd Nev xwe de jî tifaqeka mezin çêbikin, biratiyeka mezin çêbikin. Yanî gelê Kurd vê dixwaziye. Lîder jî gerekî vê guhdar bikin. Bîrliga Kurda ya.